Belê temaşevanên birêz li ser gefên Tirkiyeyê yên vê dawiyê û egera encamdana operasyoneke leşkerî nû li Bakurê Sûriyê ji aliyê Tirkiyê ve û pakirina Til Rifat û bajarê Minbicê ji PKK û Baskên bi ser ve vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Mihemed Reşîd siyasetmedar gotobêj dikim. Li Stûdyoya Arkê bi me re amade ye bi xêr hatine te dikim Doktor di destpêkê de. Doktor Recep Tayyip Erdogan bi eşkere ragihand ku ew ê operasyonek leşkerî nû li Bakurê Sûriyê encam bidin, bajarê Til Rifetê û Minbicê ji PKK û Baskên bi ser ve pak bikin. Di destpêkê de heta çi radeyekê Tirkiye cidî ye ku li ser erdê vê operasyonê cîbicî bike? Spas ji bo pirsa te. Bi heqîqet eger me nûnê temaşe kin ne gef e. Ev planeke meşrûekî Tirkiyê. Ne bi Tirkî bi tevî. Weza tevî mesela Sûrî, wezî Sûrî û penaberê ku Sûrî li Tirkî û PKK weke weke tê xuyakirin navdewletî weke rêxistineke teror yanî. Vêca ev mesail hemû jî tê şirovekirin bi şêwayane. Yek jê eger em paş vegerin 1912 13 Planekî Tirkî hebû ji bo nê digotin em ê menteqet Melaz Amê çê bikin. Hîna penaber ê Sûrî negihabû nîv milyona. Wê ji ana gihayî 4 milyona. Di vê çorçefê de di halê hazir de em zanin weda gelekî tevlû hevdû bûyî li mentiqê tevî û çil Ewropa û çil alemê hemû kî mesela Ukrayna. Ê xuyayî Tirkî jî ev mesela hanê îstiqlal kirî meşrûê xwe nî kevn. Pêkurînî heger nehemî jî cizek jî ew mentiqet Melaz Amê çê bikin. Li ji bo wêna vêca anha dîsê xuyayî zanim berjewendiyên navdewletî bi hevdûr hene çi NATO çi mentiqa hemî bi hevdûr e. Vêca anha meselen yek jî mesela NATO û Finlanda û û Norwêj têkevnê de mesela ew jî xuyayî yanî hemû kes dizane Tirkî jî dixwaze vê meseleyê îstiqlal bike ji xwe re. Mesela Îro ew jî îtîraf bikin weke PKK teror. Baş, ji xwe Erdogan bi eşkere û zelalî gotibû, yanî ev operasyona leşkerî bi awayekî hêdî hêdî wê li ser navçeyên din jî berdewam bike. Ji xwe mebesta wî navçeyên Kurdiyên Rojavayê Kurdistanê ye. Ew jî avakirina wekû niha amaje pê kirî navçeyek ewleh bi kûrahiya 30 kîlometreyî. Ji xwe ji her kesî diyar e Di vê derbarê de ji xwe rêkeftin di navbera Tirkiye û Rûsya çêbûye, di navbera Amerîka û Tirkiye çêbûye. Yanî li gor axaftina te tu dibêje Tirkiye niha plana xwe cîbicî dike, ne gefin lê plan e wê were bicîkirin. Yanî ev rêkeftin wê di demên bê de têke varê bicîkirinê de. Ê min bi xwe bi nerîna me ev e wê bibe bê mirov yanî li ser jikê raweste. Çima? Li ber yanî wek min temam nekir gotina xwe. 5 milyon yan 4 milyon Sûrî li Tirkiye gelek in. Yek. A dîtêr mesela we got dibêjin PKK di mentiqê de yanî. Her dimêne PKK. Yani çend nevalê bikin Qesed û YPK û PYD wana waya gotinin yani. Yani biner tiştek heye. Tirkiye dewleteke muessesatiye. Dewleteke Îtîrafeke dewlê pê heye, dewleteke mezin e, dewleteke hêza dua di NATO de yanî gelek imkaniyatê wê hene weke dewlet. Baş e ev cemaeta hanê. Çi we heye? Tiştek tune, tiştek statuta wa bi qanûnî dibêjin tune. Ne îtîrafeke dewelî, ne hevalê wa, ne dostê wa, ne kesî wa, ne çekdarê wa, ne silahê wa nikarin berebelî wê nabêjin. Vacib ser hezaran jî Yani istifzazî jî dikin Sûrî gerek wan nebe. Lê xuyayî armanca wan armanca wan ji istifzazê çi ji dirustkirina van behaneyan ji xwe eger min behsa xwenîşandanan bike di dema niha de xwenîşandanan li tevaya navçeyên em bêjin Rojavayê Kurdistanê yên cuda cuda encam didin di vê demê de. Ha bizabit yani ji bo iştigalya te gotina te yani te baş e berî heftîkê yan 10 roja gotinek li Tirkî derket. Ew xwepêşandan derketin û yek yek tiştek dihat xwestin eger Amerîka nîvdostîkê vê mecmûa hanê be vê munezema menzûma hanê be yani xwe cuda bikin ji PKK şeklî yani bi kêmasî ew jî nabe derdikin sotê Ocalan ew maqûl yani mana wê çi ye yani werin em ev in Yani bile gelekî mirov kare ser etrafa bişexin. Ne ku ew der tenê Mexmûrê, Şingalê, Qendîlê, Rojavayê. Yanî PKK distê xwe dike hemî wekû dibê sorê dibê kunarê. Ne wayî. Yanî siyasetê bikin. Baş e. Evana dostê rejîmê û ne dostê rejîmê. Dostê Amerîkayê ne dostê Amerîkayê. Birêz Yani dostê wa tune. Doktor yanî eger em li ser helwêsta Amerîka bisekin yanî Tirkiye bê erêkirina Amerîka kari em bêjin vê operasyonê encam bide. Eger em li ser nûçeya ku niha min pêşkêş kir Tirkiye Amerîka agahdar kiriye dibêje ew roj din li ser encamdana vê operasyonê. Yani baş helwêsta yan jî bersiv û helwêsta Amerîka wê çi be? Yani Amerîka erê kiriye û xelas bûye. Na bile eger erê kirî jî nabêje. Lê tiştin hene yani her dewletek berjewendiyê xwe dixwaze. Yani wek em ê nimûnekê bênin wextê ku mesela derbasbûna Iraqê Amerîka û tehalifa dewelî Meclis Emin qebûl nekir. Li qanûn heye, li qanûn navnedewletî dewletek kare bi tenha ew jê bêjin hala qesrî înfîradî kare tedexilê bike vê cê wek got kesî qîma xwe têne ber bin qîma xwe nayne mineta we. Ev mesela. Yani heta ev qanûnê di nav dewletî de. Baş yani dema yani dema Wezareta Derve ya Amerîka yan jî Pentagon nerazîbûna xwe nîşan dide li ser vê yekê û Tirkiye hişyar dike li ser encamdana yan jî li ser gefê wîn. Ev nîşana çi gelo hîn hîn muwafeqe nedaye razî nabe. Ji ber ku gelek pêşbînî dikin dibêjin wê Tirkiye encam bide vê operasyonê. Hin alî hene hin çavdêr dibêjin Bi tu awayekî ev operasyon nayê encam dan. Mamoste eger tu bêjin rastî bi Xwedê ne ez zanim û ne tu zanî. Û xêrî min jî gelek nizanin. Ev aya neqeba Amerîka û NATO û Tirkiwa de ye. Yanî heta aneke tiştî fermî bi navê Amerîka gotî erê ya na tune. Îbareten telmîhatin hene. Yanî dibêjin mantîqa wê xeter çêbibe eger tedexilê bike. Dibêjin qeleq dibin. Evane ne li mana xwe na em qebûlî nakin. Tişkî wa derneketiye. Heta Rûsya heta doh jî mewqifê wê tune bû û hîna jî tune. Dîsa dayê dîsa ew mewqif tune. Yani nerînê wê ketine derbaz bû. Bes maza ku ketî wê wezê halê de xelas Tirkiye kê weke xwe bike. Yek. A ditir cenabê te bo behs kir te gotî mentiqa aniha Menbic û Tirrifetê. Tirrifetê. Planê Erdogan em dizanin heta 20 mî 32 kîlometre heta qubile de başûr de yanî. Kurahiya 32 kîlometre. Û hewlê çê dibe wa xuyayî bêje eger yanî zuğutatî Amerîkî ne netefahumatê wa bi Rûsan ne Tirkî elmu ew wezekî taybet ê wana dikirin mirov nikare têke dergahê tehîlata wana kê bixistin. Ew tişkî wan xas. Anha mentiqe dayî ber xwe mesela Terefat û Minbic. Wê pêk bêne. Bawer bike ji Xwedê lê min gotî heta qanûna dewelî ez nabêjim xêr mubaşer şer'î ya na yanî di qanûna dewelî de heye ev çana hene hemû çik. Vê cejbûna wilo. Birêz eger eger em behsa pêşveçûnên Ukrayna bikin bandora şerê Ukrayna li ser encamdana vê operasyonê heta çi radeyekê pêşveçûnên Ukrayna wêrê li pêşiya encamdana operasyona leşkeriya Tirkî xweş bike li gorî nerîna te? Ne mesela Ukrayna yek ji xalayî. Hîne xalê Yunanê heye na siza çêdibine qeba Tirkiye û Yunanê de. Ji xwe mesela Ukrayna ser hemû tiştî ne got ji Tirkiye yan ji Amerîka rê. Di alem cîhanê hemûkî yanî bandora xwe li ser cîhanê hemûkî da. Xasin mewadê xîzayî yanî li Ewropa masê taqa. Li ser vê operasyonê bi taybetî. Ji bona vê operasyonê bawer bikin ji Xwedê gotiye ki ti tesîratê xwe wilo ji ser kesî nake. û heta rejîm ji ke dimniyên muwafeqet xwe operasyone. Mamosta min dişte xalî gotin min got ev kesê ha ne dostê wa hene ne bi statusa wa tine xelkê wa tine dama wa tine ê de baş dawa çi dikin de ka baş li mintiqê çi dikin mamosta em dizanin wala em ji ke hinekî ji qanûnê fêm dikin milîşyatê dewletkê de çênabe Rast e anha Sûrî parçe bûyî bûyî mesela dewletên milîşyatî heta nîzam dewletên bûyî milîşyatî mesela şebîha û îlema ve. Ê baş e yanî bi kêmasî em ê bêjin Cebhet Nesra li Idlibê wana. Tirkiye piştgiriya wê dike. Em bêjin Hûsiyîn Îran piştgiriya wê dike. Ê vana kes şiklekî fermî yanî piştgiriya we nake. Yanî bêxwedî ne. Ew xwe dikin bêxwedî. Şerê hemû kesî dikin. Yanî weke mesela lepê psîka. Kitka li wî dixwe li wî dixwe li wî dixwe. Yek. A dîtir yanî a herî giringî mezin. Miletê Kurd di wê mantiqê de mamoste tiştek ji war nekirî. De baş e weke kesayetî, weke însan kes zaroka direvîne. Bêhtirî 120 nav cem hene ê mendala ku hatin revandin qasir. Yani qasir kesê ku nika îtirafa qanûnî pê tine. Baş pêwîst e çi were kirin ji bo rêgirîkirin li encamdana vê operasyonê û navçeyên Kurdî yên mayî jî newên em bêjin armanckirin ji aliyê Tirkiyê ve nekeve bin kontrola wê de. Ê wellahî heta anha wa xuyayî du mantiqa xwe danî ber xwe. Minbic û Tirrifat. Û Tirrifat wana. Hêja planê xwe bi çima wa kir yani ew muxetetê wan ew haşim ew mesela ew min qewmî Tirkî berî demekê biryar da selahiyat hemû dane Erdogan got vê operasyonê yani pêk bêne. Lê enha hûn mamosta her keskî mesleheta xwe zane, wezê xwe zane bes ê li gor nerîna me yani tu Bandor li Tirkî nehatî kirin ku ev mintiqe tenê bo derbas kir û wê derbas be. Qebûl bikin qebûl nekin û ti kes dostê va cemaetê tune û dostê Kurda ku hebin jî kî mamosta ev efal û şenae ku tê serê vî miletî helem ji bo wilo qebûl nakin. Bes yek xal heyî yek xal heyî ku hinek dostê wan ne ji ber 120,000 DAIŞ'î di holê de ne û çi ji wan were. Ew seyr e. Yani Ereb dimeşin. Dodî bes Iraqê 500 kes Iraqê dua DAIŞ. Û çi bi ji wan Ev bele ne. Û ev hatine vê mesela hanê eger dana Tirkî yan devletê tir alîkarî hinekî din ji bo vê mesela hanê yani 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 bawer bike ji Xwedê ne ku ez mesela dibêjim Tirkî heqê wê heye tune. Na. Ez pirsa heqê wê heye tune. Yani mamosta em jî Kurd in, em jî vî welatê kes qebûl nake ku ku dagirker têke welatê. Mesela wisa Namaya te gihişt zor spas ji bo Doktor Mihemed Reşîd siyasetmedar îro mêvanê me stûdyo bû. Spas li ser amadebûna te û li ser şiroveya te.